Werim ser meseleya şerê li Dêrezorê ku ev çend roj in ji roja destpêkirina şer heta niha em girîngiyê didinê ji ber ku wê rojê min got ji we re Dêrezor gelekî girîng e. Hem di hemû waran de Dêrezor girîng e. Di warê cografî de girîng e, di warê aborî de girîng e, di warê eskerî û siyasî de girîng e. Cihê herî dewlemend e yê petrolê li Sûriyê li ser sînorê Iraqê ye. Nîvî di bin destê hikûmeta Sûriyê de ye, nîvî di bin destê Hêzên Sûriya Demokratîk û Amerîka de ye. Petrol di bin destê HSD û Amerîka de ye, yanî cihê petrolê weke Heql el Omer, weke Konîk û cihên din. Ji ber wê yekê di vê bultenê de em girîngiyê didin meseleya Dêrezorê. Şerê li Dêrezorê û dorpêça li ser çarkoşeya emnî, Murabba el Emnî, li Hesekê û li Qamişlo heta niha jî berdewam in. Parêzgarê Hesekê Luey Mihemed Seyûh dibêje hemû gotûbêj bê encam mane, tenê rê hatiye dayîn ku 20 tankerên avê derbasî çarkoşeya emnî li Hesekê bibin. Li gorî agahiyan çekdarên ser bi hikûmeta Sûriyê ve li Dêrezorê careke din êrîşî ser bajarokên Keber û Hermûşiyê kirine, du xalên Hesedê têk dane, heft şervanên Hesedê canê xwe ji dest dane, heştên din jî birîndar bûne. Hêzên Sûriya Demokratîk jî ji bo girtina çekdarên ku êriş kirine dest bi operasyonekê kir. Serê vê sibê zû dîsa çekdarên Dîfa El Wetanî ku girêdayî hikûmeta Sûriyê ne, pêgehên Hesedê li Dêrezorê topbaran kirin. Şer berdewam e, alozî di navbera her du aliyan de berdewam dikin û çekdarên girêdayî hikûmeta Sûriyê jî êriş dike, li alîkî Hesedê êriş dike, yanî her du alî êdî li hemberî hev cephe vekirine. Li aliyekî din hêzên hikûmeta Sûriyê çarkoşeya emnî li bajarê Qamişlo û li Hesekê jî ji yanî Hesedê hêzên Sûriya Demokratîk dorpêç kirine, ew der Ku der in? Dibe ku hûn meraq bikin. Çarkoşeya emnî yan jî bi kurdî bi kurdî çarkoşeya el emnî el murabba el emnî. Murabba el emnî ku der e? Hem li Qamişlo heye hem li Hesekê heye. Di nava bajarê Qamişlo û di nava bajarê Hesekê de ciheke hikûmeta Sûriyê li wir e. Yanî daîreyên dewletê hemû li murabba el emnî li Qamişlo û li Hesekê ne. Yek bixwaze pasaportê derxe, nifûsê derxe, karê wî yê hikûmetê hebe, mehkeme be, çi be diçe wan deveran. Yanî Qamişlo di bin destê YPG û HSD de ye, lê nava Qamişlo cihekê jê re dibên Murabba el Emnî ew jî di bin destê hikûmeta Sûriyê de ye. Ew dever Murabba el Emnî çi li Hesekê çi jî li Qamişlo niha ji aliyê HSD ve hatine dorpêçkirin û û rê nadin otomobîl derbasî wan cihan bibin. Berdewamiya êrîşên grûpên çekdar ên Bergiriya Niştimanî bo ser navçeyên Hesedê li rojhilatê Dêrezorê û dorpêçkirina her du çargoşeyên ewlehiyê li Qamişlo û Hesekê, tirsa derketina şer û pevçûnan li her du mezintirîn bajarên Rojavayê Kurdistanê di nav xelkê de belav kiriye. Lê çavdêr û şopînerên rewşê egera derketina şer li her du bajaran bi dûr dibînin. Doktor Ferîd Sedûn ku rewşê ji nêzîk ve dişopîne, ji nav bajarê Qamişlo ji Tora Medyayî ya Rûdawê re got, Qamişlo û Hesekê aram in. Rewş li Qamişlo û li bajarê Hesekê rewşeke aram e û jiyana xelkê normal berdewam dibe yanî bi şêweyeke normal derbas dibe û ti pirsgirêkê sereke di vê devera heme de tune ne yanî û ti alozî di navbera artêşa Sûriyê de û Qesedê de derneketiye holê ji bilî yanî dorpêçkirina çargoşiya Ewlehî ji ew ya jî tê çareserkirin anaka anî guftûgo di navbera wan de heye navbeyankariyeke ji aliyê Rûsa ve tê şopandin û ev aloziya hanê wê bê çareserkirin. Se'dûn got jî, Çawa çekdarên Bergiriya Niştimanî li taxa Tey ya Qamişlo sala 2021 ê hatin têkşikandin, dê li Dêrezorê jî rastî şikestinê bên. Bavê ji yan dua li hemberî hevdu bixîne wê tim hêzê qesedê serkeftî be ji ber hêzeke yekgirtî û hêzeke xwedîbiryareke û hêzeke sîstemeke wê nehayê tê xuyanekirin weke hêzeke fermî ji aliyê de vê milîsên ku êrîş dikin ew milîsanan jî ne li ser dilekî ne yan ew milîsanan ne yekgirtûn ew milîsana her yek serbaz û fermandarê wêna nakokî di navbera wîna û êdê de hene piştgiriyê wana gelekî lawaz in yanî ti yanî parastina wana yê ezmanî tune yê ti çekên wana yê giran Tune ne. Ji bo hêminkirina rewşê li navçeyê, hêzên Rûsyayê navbênkariyê di navbera hêzên hikûmeta Sûriyê û Hesedê de dikin. Ji bo vê yekê roja Înê şandeke Rûsî astbilind bi serokatiya fermandarê hêzên Rûsyayê li Sûriyê li gel her du aliyan li bajarê Qamişlo civiyabû. Li gor çavkaniyên taybet bi Rûdawê, Di civînê de şandeya Hesedê daxwaza hilweşandina milîsên Bergiriya Niştimanî kiribû. Lê civîn bê encam bû. Her li gorî çavkaniyên taybet bi Rûdawê, roja Duşemê şandeya Rûsî careke din dê li gel her du aliyan bicive û hewla hêminkirina rewşê bide. Hisên Omer, Rûdaw. Keç û zarokeke Êzîdî li Rojavayê Kurdistanê ku li Kampa Hol veşartî bûn û ji aliyê şervanên Kurd ve hatibûne rizgarkirin ji bo Şengalê hatine radestkirin yanî ji bo cihekî birin ku wan êdî bişîne Şengalê. Tewaf Dawid Çeto û zaroka bi navê Xunav roja sê Tebaxa 2014 ji aliyê DAIŞ'ê ve li Şengalê hatibûne revandin. Roja yekê meha heştan vê mehê îsal hatibûne rizgarkirin. Li kampa Hol bûn. Ji tirsa DAIŞ'ê newêribûn xwe eşkere bikin. Ji bo saziya mala Êzidiyan hate radestkirin. Ew mal edî wê wê keça biçûk zarokê hûn dibînin û wê keça din wê ji bo malbatên wan ji bo Şengalê bêne şandin.